çeperên şer de şehîd ketin û wê pê. Di oxira ragihandina rastiyê û belgekirina hovîtiya hêzên tarî de bi dehan rojnamevanên Kurd canê xwe feda kirin. Yek ji wan ragihînerên dengê rastiyê nûçegihanê Ronahî TV Mustafa Mihemed e. Îro heft sal di ser şehadeta wî re derbas dibin. Nûçegihanê Ronahî TV dema ku pêngava rizgarkirina bajarê Minbicê dişopand, di hejdeyê Tîrmeha 2016 de di encamê teqîna mayînekê de şehîd bû. Hevrêyên Şehîd Mustafa dibêjin wî mohra xwe li her qadê xist û di nava civakê de gelekî dihat hezkirin. Şehîd Mustafa di Ronahî TV de beşê erebî de bû, nûçegihanê beşê erebî bû. Piranî kar û xebatê ku dida meşandin, bernameyê ku çêdikirin di nava pêkhateyên ereb de bû. Ji ber wê jî bi rastî jî cihekî wî di nav pêkhateyên ereb de diyar bû, cihekî wî hebû. Yani heger te bigota Şehîd Mistefa her kesî nas dikir yani. Êş û azarê wan parve dikir. Bi taybet got bernameyek wî jî hebû, bernameya îdaat ku di nava herêmên Ereb de zehmetiyên ku di wa herêman de dihat jiyan kirin, kêmasiyên wan yê heyî ew yek dida pêş û hem jî ev êşig û zehmetiyên ku ewna dikişînin daxwazê wan ku hebin bi cihê peywendar re dihat parvekirin. Hevrêyên Şehîd Mustafa teqez dikin ku heta dawiyê ew ê riya wê bişopînin û xwedî li dengê rastiyê derkevin. Tê jiyankirin ku çawa gelên li wê dewa herêman de li dijî DAIŞ'ê tekoşîn dikin, çawa şidet ser wan tê meşandin, ser destî DAIŞ'ê, çawa zarok li pê çavê dayikên wan tên serîjêkirin, tên destî wan qut dikin, çawa her dayikekî çawa êş kişandiye. Yanî her dayikekî ku dema ku ji paçê reş xelas dibû, ew paçê reş davêt û xelas dibû, ber ve herêmên rizgarkirî ve dihatin, çawa rindikên kêfxweşiyê ji çavê wan dihatin, Mistefa yekser kemîreyê xwe berî xwe dida wa kesana. Vê êrîşa ku tê kirin vala derxin bi bi nûçeyên xwe, bi dîmenên xwe ku em ji raya giştî re derdixin. Em bi vî rengî soza xwe ji bo hevalên xwe nû dikin. Em ê her tim li ser kar bine. Wê beriya kemîra me cihê ku berxwedanê lê hebe beriya kemîra me bor de be. Cihê ku êrîşek lê hebe em ê her tim wê êrîşê ragihînin. Mustafa Mihemed li gundê Yabisê yê girêdayî kantona Girê Spî ji dayik bûye û derçûyê Fakulteya Ragihandinê ye. Di sala 2015 de û heta ku gihişt asta şehadetê karê rojnamevaniyê didomand. مشاهدينا نأتي إلى نهاية حلقة اليوم من برنامجكم إضاءات إلى لقاء آخر يجمعنا في الأسبوع القادم استودعكم بحفظ الله ورعايته. Roja şeşan e, selek ra heştî û nehan e. Hevalê heta Îro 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 ya pêncan e ji hemû. şeşan e. Şeşemîn.